Dibêjin gokevnê mirov tune be pêşa roja wî jî tune ye. Kobanî di dengbêjê da zengîn e û nifşê nû hewl dide goşopa wan dengbêjin bi nav û deng bişopîne û mîrasê wan nûcem bike. Di salvegera yekê da ya Koça Dawî ya her du hunermendên navdar Hafizê Kor û Hemedê Duman, 25 hunermendên Kobanî li navenda Baqîxido ya çand û hunera Kurdî bi şevbêrkekê jiyan û hunera wan bibîranî. و پروژه که ما چی کریش بو هر ده نمران یک جی محمد خلیل غازی بناو حمد دومان تیناس کرن اید دیان حافظ کور باو مورو تیناس کرن وانا سالوگر روانه لباکوری کردستان دویره دا چون سر دلووانی خواه لجدست نخوشیا کرونا ریت نبو کوکتر میوان در واسه بازار کوبانی ملت کوبانی پیشوازی وان بکرا مراسم لایق وان باتا چی کرن جبر وا دنگ بیژن وقتی مرید بی فولکلور و چاند کردان گلی کرد گلک دولمنده گاو کام وی دنگ بیژی گلک دنگ بیشتین بیرا مران گوتن وان سر بوگر دستان لهنگی ایش و حسکرنی بود شevbêrk bi mûzik û stranên Kurdî yên kevn û nû bi rêva çû. Gotê da her hunermendekî bi stranekê her du dengbêj bi bîr anî. Hunermend Muradê Hemzo diyar kir, got armanca wan ji vê yekê ew e. Got dengbêjên me di bîra gel da bimînin. û dazanîn, got rast e ew hunermend canê xwe ji dest dan lê hest û ramanên wan hîn di nava me da zindî ne. Gava yekêmek avîtiye sal bi sal me xwast ku em rojên wan sirf wana bîra milleta bêlînin û sirf jî bîra milleta bimîne. Lê bi rastî hunermendên me belkî can darê lê ew hest û ramanên wana rihê wana di hindir jiyana me da rojane xwedî dibe. Em hêvî dikin gel û milletên me sahîl me xwedî derkevin ne tenê ku em mirin şimva. Hêjayî gotinê ye got her du hunermend Hafizê Kor û Hemedê Duman di sala borî da jiyana xwe ji dest dan û her di jî di nava Kobaniyan da bi qedr û qîmetin û hunera wan di dilê her kesî da bicih bûye. Ji ber wê hejmarek ji xelkê Kobanî jî beşdarî şevbêrka bîranîna wan bûn. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.